Projeme qediya bû, em ser kar bûn. Çarê Nîsanê dema operasyona çêbûn. Alîkarê Serok Şaredarê me Brest Selanî Öner hat girtin. Duê demê de ez û em tev de em Alîkarê Serok Şaredar bûn. Tabii gelek zahmetî, gelek astengî peşiya me hebûn. Lê me got çi astengî hebin em ê van astengiya em ê ji peşiya xwe rakin, em ê ji holê rakin, em ji bo vê hatine vir. Me programê xwe car di derxistin me domand piştî wê bi 8 meha jî Serok Şaredarê me hat girtin. Domiya wê jî nehatin ser Birêz Ferhan Türk gayrî kanûnî, gayrî hukûkî hat girtin. Me evane her tim me anî ziman tim gel li ser piya bû duê demê de. Lêbelê ez karim vê bêjim ev jî têr nekir têrî wan kesê ku xwestin karê me sabote bikin yanî me vala derxin ev jî têrî wan nekir bi ser de jî 6 heb hevalê me meclîs üyesî hatin girtin du Serok Şaredarê me re. Yani êdî demek were me jiyan kir ku di meclîsê jî de kesik nema bû. Dema Ferhan Başkan hat girtin du wê re bi 4-5 roja ez bûm vekîl. Havalekî meydinê me kir başkan yardımcısı. Yani yönetim her dem buro hat gührandin. Nikaval hatın girtin, hinek hatın berdan. Nikaval ki me meclis üyesi derdi kez girti geheye yekî did hat girtin. Yani bi van girtina xwestin peşiya me bigirin. Xwestin karê me sabote bikin astengî ajmer derxin. Un çawa bi serketin? Yani hêzek me heye. Gel du me gel em gelem hevre vikarî dimeşînin. Anakê ez nikarim bêjim ku serkeftinik hebî ev serkeftina vê şaredariyê yansı a vê rêvebiriyê ye. Serkeftina gel vê alîkariyê bimer dike. Ana di çerçeva Xuzeriya Demokratîk de di çerçeva ku gel xwe bi rêve bibe em di hindire şaredariyê de sistemekê ava dikin. Yani sistemek resmî jî heye û sistemek ku em di hindire şaredariyê li hev payê dikin jî heye. Çi evane yek jê komisyonê tune bûn me ava kirin. Belkî di gelek şaredariya ji şaredariyê BDP'yî pêve tunene ev komisyon. Bana çi ne? Yek jê komisyona cinayê. Adın komisyona jin û mêr yani a hevpariyê eşitlik. Yek jê ev her du komisyon bi piranî li ser xebata a jin û mêr ji bo ku bibin hevpar dixebitin. Kurul heye, me kurul ava kiriye, ev her du komisyon ji meclis üyesiya pêk tê. Lêbelê kurul hem ji meclis üyesiya hem jî ji xebatkarê şaredariyê pêk tên, xebatkarê jin pêk tên. Me hê carekê em kurula xwe jina top dikin. Em divir de nêrînê xebatkarê şaredariyê distînin û em nêrînê hevalê xwe meclis üyesî distînin. Yani di tamamê anakê karê me xebatê de nêzîka di meha derbasbûyî de me 20 heb hevalê jin ji bo karê paqijiyê me girtin. Ku em wan jî bihesibînin nêzîka ana 40-50 heb hevalê me jin di hindire vê kurulê de cî dîr.